Hêzên taybet yên girêdayî Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatî Sûrî li gundewarên Hesekê operasyoneke ewlehiyê ya bi rêk û pêk pêk anîne. Li gor ku Hêzên Ewlekariyê ragihandiye, wan li gundê Dîba yê girêdayî Hesekê ev operasyon pêk anîne û di encamê de serçeteyekî DAIŞ'ê di wê operasyonê de hatiye kuştin. Navê vî serçeteyê Abdurrahman El Xidir bi nasnav Ebûdî Esla ye. Hêzên ewlekariyê eşkere kir ku ev yek ji serçeteyên şaneyên veşartî yên girêdayî şaneya Ebû Ducana a DAIŞ'ê ye. Bi gotina hêzên ewlekariya hundirîn vî serçeteyî û şaneya wî sivîl ditirsandin êrîşî bendên kontrolê û dewriyeyên wan dikir. Hêzên ewlekariya hundirîn diyar kir ku di dema serdegirtinê de Evî serçeteyî li hemberî hêzên wan gule avêtine û di encamê de ew hatiye kuştin. Li kêleka wê jî çeka Klaşînkov, demançeyek û mertalek di cihê wî de hatine dîtin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku serçeteyê vê şaneyê ango Ebû Ducana jî berî niha bi operasyoneke ewlehiyê hatibû kuştin.